Birêz Ferhan Cewher, şirovekarê siyasî niha li stûdyê gel me ye. Kak Ferhan tu bi xêr bî. Zor spas kek. Serok Barzanî. Ez jî bi kirmanciya serî baxivim. Hema keyfa te ye kê kirmanc. Em ê kurmancî behsê vê pirsê. Ez ber xeberê te we dibêjim. Ma baştir dîne kurmancî bi kurmanca pitir tê bigihên ji ber ku em behsê bakur dikin cografî û şêwezar ku xelkê wê rê ça tê bige baştir e ji ber ku dijminê me wel me kiriye me zimanekî standard nabe yanî diba zehmet be mirov tefahumê digel vê yekê bike. Ne cihê xwe bû ters. Dirist. Belê. Serok Barzanî salên derbasbûyî ew bi xwe jî çûye Diyarbekirê. Belê. Li Diyarbekirê tekez serhandê kiriye ku pêwîst e Kurd li wir pirsa Kurdan bi rê û rêbazên diyalogê û demokrasî çareser bibe û peyama cenabê wî jî duh jî li Diyarbekirê hate xwendin. Belê. Naveroka vê peyamê, tewqîta wê, girîngiya wê çi gelo? Taban zor giring bû. Giringiya wê te wê hindê de bû ku gelê me yê Bakur Yanî pitir baweriya wa bi mesela aştiyê bête bihêtin. Çunke berî nûke heta hinûke ew prosa aştî ku li Bakur heye rast e hewl û têkoşanên zorên vê rê cenabê Serok Barzanî û cenabê Serok cenabê Serok Barzanî bûne bo vê hewlê ku bête cî û hatiye cî. Belê pêwîst bû piştgîriya wê bike bi elenî ku li berdem xelkê me li Bakur li Amedê ku xirvebûneka zora mezin e hey Ku bibêjî te xelkî belê ez yê di gel vê aştiyê de û ez piştiya wê digirim û ev e daxwaziya me şe û hing baweriya xwe bi vê aştiyê bînin ya ku vê gavê ge dewletê heye û neçin vê firsetê ji wekî her firsetê çoyî li dest biden. Yanî ev e zor zor giring bû û dubare giringiya wê tu hindî de bû tekîd kirine va ji nehcê aştîxwazaneyê Serok Barzanî û partî û herêmê jî bû bi giştî bi şiklekê giştî ku belê neh dîtina me bo xebata gelê Kurdistanê li her parçeyê em ê digel mafên wan de lê bi rêk û riyên aştîxwazane û medeniyane û serdemiyane bi van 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 mafane bi dest ve bînin. Vêca ev giringiyê ev roda bi taybetî di Newrozê de vê xirbûnevê de ku proseya aştî niha Niha ya ya li rojevê de giringiya wê di wê hindê de bû ku giringeka zor zor mezin hebû bo vê meselê ku belê aştî ziyatr biçîte pêş ve û li Bakur û li hemî gelê Tirkiya ji giştî û dewletî ji bizanîtin ku belê Herêma Kurdistanê û cenabê Serok Barzanî piştevaniya vê aştiyê ye û piştevaniyê ji diket û bo serketina wê ji Li wê hindê ziyatr pêş ve çû ku belê dawa kir ku Birêz Ocalanî ji azad bikirê bi wê hindê ku prosa astiyê ser bigirîtin û bihête baştir çespandin ne wekû ku wekî carên berê bihêtin û xwedêneke tûşî şikistê û paşveçûnê bibîtin. Belê helbete yekî ji ew xalên peyama Serok Barzanî daxwaz kir Birêz Ocalan bihête azadkirin. Yanî ev mesece çi digihîne gelo? Azadkirina Ocalan tu dibînî wê pêvajoya aştiyê pêtir berê Belê, belê. Ev e mana wê hindê ye ku belê bi azadkirdina birêz Ocalan e dê ziyatir prosa aştî çîtir pêş ve û dê sergirî û dê necahetê înîtin. Bêyî wê hindê ku azad bikirê ku li zîndanê bimînîtin renge herta vê gavê beşekî zor şik û guman def layengirên û hewadarên Hewadarên hizba wî peyda bûbin ku belê ev e ne peyama wî ye û ew ne digel wê hindê de ye. Belê gava ku azad bibîtin û hizûriya wî hebît kongira xwe de tekîd dê bîte cihê baweriya ziyatir hewadar û endamê wan ê wê hizbê ku pê biwestin xwe hel bikin û çekî dabinên û prosa aştî ser baştir Heta yekî ji daxwazên PKK vê ye, pêwîst e Ocalan xwe bête azadkirin, serperiştiya hilweşandina PKK û kongreyê bike. Ê ev e zor cihê xwe dabû ev dawa ye. Belê bes gava ku cenabê Serok Barzanî dawa diketin ji bi şiklekî resmî û bi şiklekî fermî û ji raya giştî ya dinyayê û raya giştî ya navxwe û dewleta Tirkiye de ku bo em piştgîriyê aştiyê dikin ew eve ne û eve ne rêka aştiyê ji eve ne astengiyê wê ji eve ne. Yek li wan e astenga maneva wî ye di zîndanê de. Ber hindê cenabê Serok Barzanî tekîdê li wê hindê dikete ve bo serkeftina vê proseya ku giring e bo her du gelê Kurd û gelê Turk li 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 Tirkiya ev pêvajoya ser bikevîtin pêwîst e ev hengawe bihête danê. Boye li pênawa serkeftina aştiyê prosa aştiyê bo Bakur dawa wê hindê kiriye ku Ocalan azad bibîtin. Ferhan. Cenabê Serokî weke mîhwar hem ji aliyê dewleta Tirkiyê ve hem ji aliyê Îmralî ve yanî pirs pê tête kirin sebaretî pêvajoya çareserkirina pirsa Kurdan li Bakurê Kurdistanê. Heta aliyên bi bandor bo nimûne dem Partiyê, aliyên din yên Bakurê Kurdistanê berdewam seredana Cenabê Serokî dikin. Heta peyama Ocalan jî bo cem wî hate înan, fikr û ramanên wî jî bo Ocalan şûnda peyama Ocalan li Stenbolê hate ragihandin. Kewate gelo ta çend giring e fiilen aliyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê pabendî naveroka peyama. Serok Barzanî bin. Zanî çi ew a cihê xwe de ye Serok Barzanî mitmane li hemî rexa çêkirdiye û bûye cihê mitmaneya hem dewletê û hem muarizê û hem gelê Kurd li Bakur û hem gelê Turkî jî. Yanî hemî ew dizanin eger cenabê wan di nav vê prosa aştiyê de bibîtin wekî zemanek û emanekê esasî bo vê bo serkeftina vê we dibînin. Bi hindê ji heta birêz Ocalanê ji ku dawa li dem wefdê Êmiralî kirdî gava ku çû enik ku belê peyama me û pirs û rayên me herin dev cenabê serokî bikin bo ewê ew wek zamine ku ku bîte bo vê aştiyê. Li rwangey de ku wan wedîtiye ku belê eger Serok Barzanî nav vê prosê de bî û piştgîriya wî biketin û bi tekîd dê zîyatir zemaneta serkeftinê zîyatir bi dest ve înîtin. Li ber vê hindê ye ku hemî alî tekîdê li ser peyam û dîtin û re'ya cenabê wî dikin bo proseya aştê û maweyekî zorî ji pê ve mandî bûye her bîdayetê ew digel vê prosê de bo û daxwaziya û ew bûye li hemî beş û parçên Kurdistanê û li hemî xebata gelê Kurdistanê ew be ku belê Tîve bi aştî bî û tîve bi diyalog û serdemiyane û medeniyane mafên xwe bi dest Belê, hind siyasetmedarên Turk bi xwe li Stenbolê di çarçovê pakêceke hevkarê min de Murat li wir behsê hindê kirin êdî pêwîst e Tirkiye, dewleta Tirkiye digel Kurdan bi awayekî din teamulê bike. Bi taybetî li Sûriyê jî ne bi vê awayê tund. Ji ber ku Kurd û qedara Kurd û Turkan qedereke hezarsalî ya bi hev re girêdayî ye. Cografya Tirkiye wisa helketiye, ji aliyê Sûriyê, ji aliyê Iraqê, ji aliyê Îranê ve Her hemû kurd in, derdorên wê her hemû kurd in. Beşekî dimîne Qubrus ew jî her Turk in û av dimîne. Kewata heta xwasteke cidî heye ku pêwîst e Tirkiye siyaseteke nermtir di herêma Kurdan pêtir her welatekî, her ayreyekî din xwedî derkeve pirsgirêka Kurdan, pirsa Kurdan. Bi rê û rêbazên diyalogê, aştî, hevdu qebûlkirin. Heqîqet di sed salên çoyê de xeletiyên mezin derheq gelê Kurdistanê li Bakur hatine kirdin. Heqîqet çewsandineveka zor, Çendîn şoriş tepeser kirdin. Lê vê duayê vebûnek baş çêbûye ji beramber ku piştî ku gorankarî deselata Tirkiye de hatiye kirin û AK Partî hate û birêz Erdogan hatiye ser hukmê heqîqet vebûn û vebûnek baş beramber gelê Kurd li Bakur heye lê hêşta negehiştiye we astê ku bigete astê daxwaziya mafên wan. Lê diviya em we berê xwe bideynî ku belê tiştekî baş hatiye kirin û proseyên aştiyê çend salên ku borî ji bûn ku wan dawa kirdiye yanî rast e xeletî li her du la çêbûne lê dawa yanî çend caran ev ev mesele hatîte ser rojevê û behs kiraye û aştî çêbûye. Rast e bi nisbet Tirkiya û gelê Tirk û Kurd birayetiyek Kevnar heye, kevnar e, gelek kevnar e lê ev salên çoyî, ev sedsalên rabirdûyî bi rastî ev birayetiye xirab kiribû, ev birayetiye nehêlabû. Vêca hêvîdarîn vi prosa aştiyê, vê birayetiyê û pêkvejiyanê çêbikete ve herçende yebsanahî nîne çunke feraxêt mezinê li beyna wa de çêbûy çend sal, sedsalên rabirdûyî de lê hemû hewlên wan ew in yê Herêma Kurdistanê, yê dewletê ji ew bin û herwiha PKK ji îstîcabeta xwe derbirî bo vê bo bo pêvajoya aştiyê lê hêjta negehiştiye ku yanî nuqtek bêt ku mirov piştrast bibî ku êdî çi paşveçûn nabîtin. Nexêr hêjta negehiştiye wê astê lê hemî hewl ew in ku belê vê helê nehê tev paşû bo pêş ve biçî û bigete armanca xwe ku prosa aştiyê ye. Belê kak Ferhan, yanî Newroza îsal Newrozekê ciyawaztir bû. Heta li Rojhelata Kurdistanê jî kes barim te ew dîmen şopandin. Li parçên din yên Kurdistanê yanî Newrozekê pir heyecan bû mîna serheldanekê giştiyê neteweyî bû. Tu çi adbînî bû? Heqîqet ev vebûna çêbûyî li Bakur û li Sûriye li Sûriye çêbûye û Herêma Kurdistanê û ev fezayê ku li gorankariyê Şerq el Ewset û li hemî dinyayê çêbûyî hemî evane hokar in bi wê hindê ku belê tiviya Rojhelat û tiviya Îranîş vebûneka meztir beramber gelê Kurd li Rojhelatê vebibînîtin. Wanîş ez bêjim Bi paşvetirekî dî ke îhtîmala zor nekêşîtin ew jî dest bi proseyeka aştî biken û vebûnekê çêbiken li beramber gelê me li Rojhelatê û pêwîstîş e. Vê cayê ya ev çêbûna, ev heyecan û ev xiroşan û ahengêran bi nisbet Nevrozê li Rojhelatê, li Rojhelata Kurdistanê ye dûr nîne ji seqayê evê ku çêbûyî ji li menteqê. Yanî beşeke li wê seqayê. Adeten Hemî ew rûdawê ku li menteqê rû diden karîgerî li ser yek heye, yek ya dîke karîgerî bo yê dîke çê dibîtin. Li ber hindê ez bêjim eveş netîcê wê vebûnê ye, eveş dê bîte pêngaveke mezin. Û ya dîş Newroz bi xwe pirsbend gelê Kurdistanê hîç tiştek hindî Newrozê muherrikê tarîxa Kurda nîne. Yanî Û hêmaya hevgirtinê jî nîne. Hêmaya hevgirtinê, hêmaya nûvebûnê ye, hêma her çendî dijminên Kurda bi dirêjiya tarîxê hewl da çendîn nav û natora li Newrozê binên bi hemî rexa ve hatîne Newrozê ku Newrozê nehêlin yan ev bikin lê Newroz roj bo roj geştir dibî, meztir dibî li dev Kurda çunke hêmaya azadiyê û yekgirtinê û serkeftinê ye. Û nîşanê şikandina zulm û tewqî li ser gelê Kurd. Bo wê hindê Newroz muherrekeka, bizwênereka zor zor a muhîm a mêjûya Kurdistanê, mêjûya Kurda ye bi giştî. Ew ê em hemû gelê Kurdistan eger xîlafat li ser gelek tişta hebî lê li ser Newrozê nîne. Ew yanî li ber hindê Newroz hêmayeke zor zor e pîroz e bo gelê Kurdistanê û sal bo salê meztir dibe. Û aheng û xiroşan, coş, xiroşan ziyatır dibin li hemî parçeyên Kurdistanê. Belê birêz Ferhan Cewher siyasetmedar gelek spas kak Ferhan. Zor spas bo hoş. Spas.